Ji peyvan çêkiriye te kûre bîre. Em li ser rêka te ne mamoste Berken. Helbestvanê Kurd Berken Bereh 50 salê xwe terxan kiriye ji bo helbesta Kurdî. Germebayek digere li şaneşînê bi cama vekirî re li semayê wek sergovendekî jîr bi coş, bi aheng ji xwe razî. Wekî vê bernama ku çend ciwanên xwendekarên beşa Kurdî ji Zanîngeha Dîcleyê surprîzeke xweş ji bo ustadê xwe kirin û ji helbestên wî çarîneyan xwendin, destegulan pêşkêş kirin. Li pêş vê dîmenê Berken Bereh hestê xwe wiha anî ziman. Bêguman ev ji bo şairekî tişteke gelekî hêja û pîroz e. Wek min got her şair dixwaze 50 saliya xwe û pîroz bike û bi girseyî bê pîrozkirin. Ez bextewar im ku girseyeke bi rastî jî heta îro nehatî dîtin, beşdariyeke geleke baş çêbû. Ew jî tê wê manê ku şaira me di nav gel de hatiye belavbûn û jê hatiye hezkirin. Ez dibêjim aqûbet li serê hemû şairên Kurd be, ew jî 50 saliya xwe pîroz bikin. Helbestvanê Kurd digel Arjen Arî, Mem Ronga û Rojen Barnaz ji nifşên kovara Tîrêjê ye ku ev kovara ku di dawiya salên hefteyê de derketiye weke pirek tê qebûlkirin di navbera helbesta klasîk û modern ya Kurdî de. Bêguman dema roja min dest bi şairê kirî, min di xewnê de jî nedizanî ku rojek wê bê û ez ê şaira xwe li hember civatê bixwînim, wê civat ji şaira min hez bike û wê ji bo min bername bên çêkirin. Wek bextewar im şaira Kurdî ji klasîzma Kurdî jî sûd wergirt, reng û reng û dengeke nû karî ji xwe re hilbijêre û şaira serbest û azad îro di nav gel de berbelav e. Her wiha şaira Kurdî ne tenê ji klasîzma Kurdî, her wiha şaira cîhanê jî sûd wergirt. Ji bo 50 saliya helbestvan, Weşanxaneya Avestayê jî hemî dîwanên wî di bergek taybet de çap kir ku navê wê jî Botaname danîne. Her wiha peykertiraşek jî bustek Berken Bereh çêkir ku bi kilama hozanek diyariyê wî kirin û 50 saliya helbestvaniya wî pîroz kirin. Navê min Mehmet Latif Sağlam, berî nav 20 sala di kampa İzmirê Dikilê de min û Memosta Berken Bereh me atölye amade dikir. Ê min bi xwe atölya peykerê û Memosta Berken Bereh Memosta ziman xebitat. Min peykera wî çêkir û berî nav 20 sal qismet niha di 50 salê hunertiya wî de me anî jêr Amedê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.